şevan û sê rojan e tim nîvare te. Dê ka were rîne bû min bêje ka çawa sebra delale dilê min li welatê di xerîbiya tê quling vayla. Pêşwa min qebûl e ê niha wî wî ê niha wî. Lo lo qulinga ay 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 ay. Lo lo qulinga ay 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 tu bi ser serê çiya ketî. Berê tel xerîbiya pişta tel miletî. Ew çê mizgîniya nexweş bû ma diyoş xavletî qulinga la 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 la. Dengê te her sax be mamosta. Dengê te her sax be mamosta. Rast jî te ev ev strana mehû jî ev ev resmê peyme heye. Belê mamosta. Ev suretê peyme suretê Fatma Îsa ye ew kofî serî ye. Ew resmî. Ew ji Sovyetê ne mamosta. Ew Kurdê me Kafkasya ne ji Serhedê ne lê çûne Yalê Ermenistanê wira dema Stalîn de wana koçberê yalê Asya Navîn kiribûn û canekî wana parekî wan bajarê Rûsyê Krasnodarê. Silav û rêzê me boy hemû Kurdên me koçber bûne taybetî jî Kurdê herêmê Kafkasya Asya Navîn kişkê. Ez mamosta tu wêrî dest xwazim tiştekî bijim ku Êrîvan radyoya Êrîvanê bandora xwe ser her çar parçe Kurdistanê hebûye. We gudarî dikir ne? Mamosta bavê min bi rehmet be par çûye rehmetê tim gava radyoya Êrîvanê ew saetê ku xebat dikir tam guhdarî dikir û bi rastî jî hez dikir. Yanî. Hurmeta me ji wan re bi rastî. Ebced niha em bêjin tey nûjenî jî çêdibe em bêjin gelek cîwanê me girîng ev çanda me wina nebe ev çanda me dengbêjiyê stranê me gelerî Yanî meriv dikare bêje gelê me, gelê Kurd hinekî forma xwe, rengê xwe ji ji xweza xwe girtiye, folklora me rengê xwe ji tebîetê girtiye ne? Belê. Êdî helbet mamoste tu zanî te got xweza me gelek cara min û Kelenî behsê kirî. Hinekî te li bin dareka qesbê bî li Basra tu neşê miho bi vî bi vî awayî bêjî. Ji xwe xweza harîkariya te nake tu zanî. Yani tu bêjî nebêjî xweza jî harîkariyê dike. Wexta tu ser kevirekî Kurdistanê bilind bî bela xwedê av û çîmen û mêrg û darên mazî û qebqeba kewa tê mihoyî bêjî û bilindtir jî. Ev bi xwe tê yanî ji xwezayê tê. Ciwan jî bawer dikim karakterekî ez nabêjim nayet kirin. Wekî Kak Elindî li devte û Kak Hesen Şerîf û gelek hunermendê diyê devera Badînamê ji navê hemiyan nabêjin tenê bo nimûne ku min gotin. Gelek ji van stranên nûjen kirîn helbet tama kadiya xweş e dayê. Hêvîdar im ku pitir hunermend jî eger 12 stran biçin di sêdiyekê de bila du ji wan Stranê me yên folklorî de hin dane bin. Yanî ji ber ku zehmet geleka hatî bi van strana ve hatî dîtin. Yanî ne bi nivîsînekê tu re meselen dike stranekî çêkî heta sibehî awazekê denêsê. Lê belê bûyeriya ku çêbilanê hindakî ku ev bûyere hin dane bin. Em bêjin mesela ew jî pêwîst e ne em bêjin ne têgihîştina yanî meriv çand nirxê xwe xwedî derkeve. Em bêjin mesela niha hemû hêlê ve niha îmkanê dikevine dest me. Eva îmkanêk em bêjin a televîzyonê me vedibin, gelê Kurd hêdî ber bi netewbûnê ve diçe, dagirkerên Kurd jî her wisa hişkayî têne ser gelê me. Em bêjin gel wextê hişyar dibe pê re jî di dîn wextêkî herêma Bota, Behdîna û em bêjin Xerza ye û Şingal e, em bêjin Serhed e, Yêla Haranê ye, Mêrdîn e, em bêjin mintiqa Rojhilatê Urmiyê Mêrgewerê van jêra û her roja mintiqa Soran, Başûrê Rojava. Yanî ew çand jî pê re tê nasîn. Ji seba vê jî hinekî zanyarî jî pêwîst e meriv nêzîkî folklorê be. Seba folklor em bêjin bê xweykirin hem jî bê berdewamkirin. Mamoste erê dibelê divêt min got cihêt ku eleqedar pe cihêt ku şiwile pê heyîn vê meseleyê biparêzin. Ev ê kulturê biparêzin. Wek te got ku ev stran hêdî hêdî ya kom e ta yanî gelek strana derkeve siwar û gelek stran nika kelime gelek cara behsê kirî stran ya kom e me got te parçek li zaxo hatî gotin.